Bajarê Wanê ciyê eşk û evînê ye. Demekî warê paytexta Şaristaniya û rartûya bûye. Ji mêjveyê jî warê Kurdên Bakurê Kurdistanê ye. Xwezaya bajarê Wanê bala gelek geştyaran dikşîne. Ji wan xwezayan yek û yê balkeş Sulavka Muradiyê ye. Bi navekê din Sulava Bargiriyê ye. 8 kilometre dûrî navçeya Muradiyê ser bi bajarê Wanê ye. Ciyekî geştîguzariyê ye. Ev Sulava Hanê Muradiyê de hemû Kurdistanê de Sulavekî navdar e. Emsalê vî ya da hinkûfê vî li Erzurumê heye. Sulava Tortumê li Erzincanê heye. Eva tim û tim vira hênik digire. Di germayiya havînê de kêlê didine heta çila çil pênca. Ev gelê hanê devdor ji Mûşê, ji Agiriyê, ji Wanê, ji Bilîsê heta gavadin min camêrekî ra axaftin kir got ji Tekirdağê jî tên dîtina vira ji bo wan serengayekî xweş e wextê xweş pê derbas dikin. Her sal bi hezaran geştiyarên biyanî û geştiyarên ji nava bajarên Tirkiyeyê serdana Sulavê dikin û sureta dikşînin û li derdorê Sulavê seyranê dikin. Gelekî xweş e, cihekî xweş e, cihekî yani vî rexî jî vê mintaqê jî Kurd dicîn. Em pê dixweşin ku cihê hosta xweş li Kurdistanê hemî Kurd bibînin. Kurdê Bakur û Başûr yê Rojava û Rojhilatê hemî bêne vî rexî bibînin. Cihekî gelekî xweş e. Ava vê jî gelek xweş e, dîtina wêrê gelek xweş e. Me ji Kurdê Başûr divê hemî bên bibînin wêrê. Bilindbûna Sulavê 5 mîtro ye. Ava Sulavê ji bin çiyayê tendûrekê derdikeve û tevlî çema bi navê bendîmayiyê dibe, bi hêza çem av bi hêz ji qefa çiyê dadikeve xwarê. Sulavka bi navê Muradiyê hem havînê hem ji zivistanê ciyê serdana geştiyara ye. Zivistanê jî gelekî geştiyar serdana vê şelalê yan ji bi navekî din Sulavkê dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Wan.